Êvar baş bînerên hêja xoştevî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînan Sat. Xoşhalîn careka dî em hûn geştine fêko du ji bo pêşkêşkirina bernameyê hewe yê rojane êvara Badînan. Bînerên hêja weko me got bo hewe ku li hel rojekê ji rojên heftiyê anahiya Xwedê hindî em bişêyn dêkeyne bernameyek tinê ku wergirtina peywendiya bîtin û bo her wan rojan jî em dê hewl deyn babetekê gerim, babetekê rojê îne ber behs û vekolîna û peywendî û bîr û boçûnên hewe li ser wî babetî werbigirîn. Li destpêka vê xelekê û berî ez diçime nav babetî de min divêt ez 39emîn sala damezrandina Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û 38emîn saliya da damezrandina destpêka şoreşa niya gelê me li tevaya xelkê Kurdistanê, tevaya yeketîxwaza pîroz kem. Hêviya min ew e hemî roj rojên pêşveçûnê bin, hemî roj rojên nûkirina Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bin, hemî roj rojên berxwedanê bin û rojên keyfê bin û ev sale û hizareha salên dî têper bibin, her êketî serbilind û her êketî serferaz bîtin. Babetê me yê evroke aneya Xwedê dê ser damezrandina Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê bîtin û rolê wê, karîgeriya wê di van salên borî de di gorepana siyasiya Herêma Kurdistanê û Iraqê û û seranserî cîhanê rolê Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê çawa bûhe, dê babetê me evroke li ser vê çendê bîtin. Hêviya min ew e her biraderek, her bînerekê me ku bivêtin peywendiyê biketin vê rojê li hevdu pîroz bikin çinku wekû hîn zanin rojên hosa rojên dîrokî ne, rojên mêjûyî ne, rojên wesa ne ku mêjû bi van roja taxivîtin û şahideyê bûdet. Lewa me divêtin em peywendiyên hewe wergirîn bo wê yekê ev roje li hevdu bête pîrozkirin û ev roje bi giringî bête dîtin bo Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û tevaya xelkê me li seranserî Herêma Kurdistanê, taybet xelkê dilsozê devera Badînan. Em li destpêkê diçîne vê navbirê, piştî hingî em dê vegerîne ve stûdyoya hewe bo wê yekê peywendiyên hewe wergirîn sebaret babetê me yê germ yê evroke ku me diyar kirî. Gel me bin, em ê digel weyne. مەسەلەی نەتەوایەتی هەر میللەتێکی بندەست و وڵات داگیرکراو و بێبەشکراو لە مافەکانی نەتەوایەتی و دیموکراتی خۆی، تەنها و تەنها بە مافی چارەنووس چارە دەکرێت. Belê bîneran dubare em vegerane ve stûdyoyê bo yekê dirêjiyê bideyne bernameya wê Evrûke Êvara Badînan ku hatiye terxan kirin Evrûke bo damezrandina Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê ku 39 sal li ser jiyê wê radibûnin û 38 sal jî ser Şoreşa nû ya gelê me re dibûrin. Di va wêna de diyar bû ku Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê gelek zehmet û gelek asteng birîne çi bi zarok û jin û pîr û genc û hemî tex û çînên xwe ve bi wê yekê bigihîte rojeka wekî evrûke azadî, bigihîte rojeka wekî evrûke serferazî, bigihîte rojeka wekî evrûke xwedan parleman û xwedan hikûmet û hemî tiştên dî yên ku evrûke ber destê xelkê me de heyîn. Lewma evrûke me fer dît em vê rojê bo heweyên hêja û xweştivî terxan bikeyn, bo wê yekê pîrozbahî li hevdu bête kirin û û çend tîşkek bo şoreşa nû ya gelê me û damezrandina Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê bêne dan û behsê xebata wa ya hinde sale bête kirin. Em dê berev peywendiya ve çîn? Elo. Elo. Kak Seîd. Belê ev demê te baş? Baştir ser serê min kak Seîd tu baş î? Spas memnûn ez eger destgirî hebît ez vê derfetê birexsînim û û 39emîn salroja damezrandina êketî û Belê. û 38emîn salroja helbûna çirîska êkê ya şoreşa nû ya gelê Kurd li hemî Kurd Kurdistanî ya hemî êketî ya li hemî Kurdperwera pîroz kem her parça her çar parçê Kurdistanî. Hêvîdar im ku ev bîreweriye ya berdewam bît ka çawa caran êketî sengerê xebatê da bû li dijî dagîrkera ev roje sengerê xebatê da bin û cêbecêkirina û cihînana binemayên demokrasiyê û binemayên mafê mirovî û pêşêxistina azadiyê û herwesa daxwaz dikem ku êketî li ser vê hêla niştîmanî û neteweperweriyê ya berdewam bît û herdem heval û piştevanê hemî parçên Kurdistanê bît. Kak Seîd, tu li Dihokê yî, tu vê gavê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bi giştî çawa dibînî wekû hawlatkekê parêzgeha Dihokê tu dibînî çend evrûke dişêtin berevaniyê ji mafê xelkî biketin? Bêguman eger em hevberkirinê bikeyn, heke em hevberkirinê bikeyn di wan cihên ku êketî lê desthilat e û êketî lê desthilat nîne em bînîn ku biyavê azadiyê li wan cihên êketî lê desthilat biyavekê gelekê berfireh û gelekê vekirî ye. Lê li cihên dî belkî cihên dî jî yanî azadî heye ema ne ku wê dereceyê ewa wê deverê ewa êketî lê desthilat. Belê. Kak Seîd, tu dibînî ku Yeketî çend şiyaye xwe em bêjîn li ber hêrişên dijminî yan heker carekê em bêjîn lawaziyek hev bîte rêzên wê çend şiyaye xwe li ber bigirît û dîmayê bi re bîte ve ser pên xwe û hizir û bîrên nehez û dijminan careka dî li erdî bidete ve. Yanî li sala 78ê wextê mefrezên seretayiyên Yeketiyê ketîne destê dijmina me dîtin ku Yeketî Yanî hem mefreza piraniya wan ji nav çûn lê yeketî ji nav neçûn. Mesîhoyekî ab dît ku tebabê Bexda, tebabê rejîma Be'sî hatin. Yanî yeketî ji hemî Kurdistanê derê xistin lê Be'sî ji nav çûn û yeketî ji nav neçûn. Her wesa wextê yeketiyê. Şaşî kirîn û pişta xwe daye cemawerê xwe. Li 21 neh cemawerê wê dersek nîşa wê da ku tu ji xelkî ya dûr bî, tu dê xelk jî dê ji te dûr bî. Piştî hinkî careka dî zivirîne ser hêla nîştîmanî û neteweyî û zivirîne yanî piştevaniya xelkê Kurdistanê kir, careka dî xelkê Kurdistanê dûrê têketiyê vegeriya û ew serkeftinîna ewa li sîhî heyva çûyî hilbijartina bi dest xwe veyîne. Kak Seîd, Ji ber hindê ez bawer dikem, ez bawer dikem hindî êketî wan her hizbeka dî ya Kurdistanî hindî nêzîkî cemawerê xwe bît, hindî nêzîkî xelkê Kurdistanê bît, Xelkê Kurdistanê jî di heman hêl de dê li gel wê bin û dê piştevanê wê bin. Belê. Kak Seîd, tu nabînî ku Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ew bi xwe şahidê wê çendê ye ku em bêjîn kemtirxemiyek derheqê hawlatiya de kiriye di wextekê de wekû te jî amaje pê kirî ku piştguh ve havêtîn. Tu dibêjî ev rûke layanekî diyê siyasî hebît ku rî bi rî bêjîtin ez ê xelet bûyim û li min biborin. Ev e bo çi vedigerê te ve nav êketiyê de ku ev rûke hest bi xeletiyê biket û bêjite cemawerî jî li min bibore? Nexêr, gelek ev zehmet e ku Hizba Dadî ya Kurdistanî hebît bi vî seqayê azad û bi vê aşkayayiyê, bi vê raşkaweyiyê wisa rê bi rê bêjite xelkî me xeletî kir û daxwaza lêborînê bike û careka dî xeletê xwe vegerin. Ez bawer nakim Hizba Dadî ya Kurdistanî vê çendê tiştekê lojîk û mantiqî bibînît. Belkî ew şerm dike li we bibêjin her çend ez zanim xelet in jî. Belê. Ev boçî êketî ev eve et nav de ye yanî eve çi digehînîtin nava êketiyê de wextê ku hosa vî şêweyê û lêborîn jî ji xelkî dixwazîte. Kak Bilbil saf êketiyê de neşên demokrasî nebin. Belê. Qiyada êketiyê de di nav cemawerê êketiyê de demokrasîbûn û derfeta azadiyê li ser dergehê di vekirî ne. Belê. Li ser piştê di ve yanî dergehê wan yê vekirî ye. Belê. Ê di nav êketiyê de kesek neşê dê demokrasî nebît. Belê. Hingî heke êk şêweyekê ne demokrasî hizir ket ew neşê dê êketî bît. Belê. Rolê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan em bêjîn va çend salên dîmayê de piştî taybet piştî şikestina rejêma Be'es tu çawa dibînî rolê Yeketî Nîştîmanî Kurdistanê di Iraqa Fîdral de? Kak Seîd. Yanî yanî Yeketiyê şiya ka çawa li Herêma Kurdistanê fîdraliyê bikete binema û prensîp li sîstemê hikmî li Kurdistanê û perlemanê Kurdistanê fikra Yeketiyê tebennî ket. Yeketî şiya û şiyanê Mam Celal, birêz Mam Celalî û ev rûke eve jî derfeteke mirov dixwaza selametiyê û dixwaza vegeriyana wî biket bona gelê xwe bo Kurdistanê. Yanî bi şiyanê Êkesî û bi şiyanê Mam Celal bîroka Iraqa fîdral, Iraqa demokrasî li ser hemî hizbên erebî û kurdî hate sepandin û ev rûke ewa li Iraqê yanî ewa destûrî de hatiye nivîsîn ku Iraq dewleteka ya fîdralî Ya îxtiyarî bît ew hemî bîrokeya êketiyê û bîrokeya Mam Celalî ye. Kak Seîd il em bêjîn il dahatî de tu çil êketiyê çaverê dikî û tu çi lê dixwazî jî? Ez daxwaz dikem ku êketî li ser vê hêla neteweyî, bi taybet peywendiyê di wê de li gel parçên diyên Kurdistanê ku berdewam piştevan û harîkarê wa bît. Ez nabêjim maytêker bît, belkî piştevanê wa bît li ser Ew çawa biryara çarenivîsê xwe didin êketî li ser vê hêlê li gel wan ya berdewam bît û êketî nêzîkî xelkê xwe, nêzîkî cemawerê Kurdistan yanî Herêma Kurdistanê bît, Kurdistana Başûr bît û ji wana dûr nekevît. Belê. Tu çi lê em bêjîn tu çi lê çaverê dikeyî ku dahatî de dê çi ketin tu çi lê çaverê dikeyî? Taybet piştî dîmahîk hilbijartin ku êketiyê şiya rolekê gelekî mezintir li Herêma Kurdistanê bo xelkekê diyar ketin. Ez çaverê dikim ku êketî yanî her berdewam wisa bibînît mînbereka demokrasiyê. Belê. Her wisa rêxweşker bît ku demokrasî li hemî cihên Kurdistanê, li hemî Iraqê berqerar bibît. Her wisa ew deverên veqetiyayî ji Herêma Kurdistanê ku heta niho bi navê gelek cara bi navê madê 140 û hekem vî navî bidayîne niyasîn dî distûrê Iraqê. Ez çaverê dikim ku her wekû Mela Bextiyar berî çend roja Li Kongrê yê Bruksel behs kirî duhî bû. Ez bawer dikim ku di van her du sal salek yan du salek bihê de êketî dê gelek dakokiyê li ser vegerandina wan devera ket. Ez hêvîdar im ka çawa ew hez ket û ji xebatê bo ket ez hêvîdar im ew dibe dever vegerine ser Herêma Kurdistanê. A neheya Xwedê Kak Seîd zor zor supas bo te ku te peywendî digel me kirî li Duhokê zor supas dengê me jî digel dengê te ye û îşallah yeketî nîştîmanî Kurdistan berdewam berev pêşveçûn û avedaniya giştî bo tevaya Xelkê Kurdistanê. Kak Nêçîrvan êvar baş. Êvar baş kak Nêçîrvan. Êvar baş kak Bilbil. Ser serê min. Destxweşî li bernameyê te dikim. Zor zor supas. Ez vê roja pîroz sercem biraderan Yeketî heval û layengirên Yeketî pîrozî dikim. Vê minasiba roja damezrandina Yeketiya Niştimana Kurdistanê. Û her wexta serkeftina Yeketiyê di prosa hilbijartina da girîngtirîn pirozbahîya li arasteyê berêzan dikem û bi vê vebûnê hevala hevalên damezrandina Yeketiya Niştimanî Kurdistanê yarmetîderanî gewre xistina prosa demokrasî û bo sercem gelanê Iraq û bi taybetî Herêma Kurdistanê ew jî bi bi şoreş û xebatî Yeketî û qurbanîdanê qaremanekanî Yeketî ke xênî xêniyan bexşiye lem rêkeye û em rojek de Em yada mezine dikîn û niştîman Yekêtî Niştimanî Kurdistan wefadarî dirêjî dane bi xebata demokrasiya û rêbaziya pîroz pîrozekey Serok Mam Celal û dubare ez ê pîrozê vê roja pîroz pîroz hevalên Yekêtî daxwaza serkeftinê bo hemû Yekêtiya û we dixwazim. Zor zor supas bo te kak Nêçîrvan tu il devera Bozan digel me bûyî belê bîneran. Diyar e rolê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê nahête înkarkirin û nahête piştguh vehavêtin. Herdem milet, herdem Kurdistan pêdivî bi hêzeka wekî Yeketî Niştîmanî Kurdistanî ya karîger heye. Lewma wekî biraderan jî Kak Seîdî gotî heker carek bêtin û Yeketî Niştîmanî Kurdistan em bêjîn rêjeyeka kêm Ya dengî bi dest xwe ve îna bîtin lê diyar bû ku îrada xelkî ji hemî tiştekê meztir e û xelkî li destpêk û dîmahîka kê tel bijêrîtin û kê divêt lewa careka dî Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê zanî ka sengê wê çi ye û xelkekê dijî ewên ku gelek hizir û gelek nehezî behsê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê dikir diyar bû ka rolê Yeketî Niştîmanî Kurdistan Çawa ye û çend diçêtin li nav xwe û li derveyî herêmê jî dakokiyê li mafên xelkê Kurdistanê bi giştî biketin. Kak Dildar êvar baş. Kak Dildar. Belê. Êvar baş kak Dildar. Êvar baş te ser çava. Zor zor supas kak Dildar te çaye bêjî. Vê her destpêkê pîrozbahiyê li xelkê Kurdistanê kim bi helkefta damezrandina Yekêtî Nîmanî Kurdistan. Zor spas. Diyar e piştî neksa şoreşa Eylûlê gelê Kurd li berdem hereşên tirs tirs cidî bînî rejîma Beis. Dirêjahiya mêjûa gelê Kurd duy demî de Tije wekî wê vî serdemî sala 75ê. Yanî tirsa wisa neketbî dilê xelkê miletê Kurd de. Her vî serdemî de diyar e xelk bêhêvî bibîn. Vî demî de diyar rejîma behsa navçoyî. Hêzeka zora hebî ya dagîrker. Her tehdît wan serhedê bîn diviyan forma kurdayetî yan jî jê bibin. Yanî her metha navê miletê kurd bikin. Her li sala piştî damezrandina Yekîtî Nîştimanî Kurdistan sala 75ê hatina stayîlekî nû yê hizbayetî formeka nû ya ya karkirinê bî di nav miletê kurd de. Lema jî mesela li wî demî de hatina Yekîtiyê yanî xelk hêviyek bî bo miletê kurd ku dîsa ve dest avê di şoreşê û xelk ji bin zilm û zordariyê de êxistin. Ev e diyar e destpêka damezrandina Yekîtiyê yanî hatina hatina Yekîtî Nîştimanî Kurdistan yan jî destpêkirina şoreşa niya gelî me gelê Kurdistanê yanî rojeka mêjû ye bo miletê Kurd. Kak Dildar. Belê. Belê. Tu çend dibînî giringiya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê wextê ku te vê gavê amaje pê kirî ku li salanên berê em bêjîn ku divegerê te ve berî 39 sala giringiya wê di wî serdemî de ku te amaje pê kirî ku hevrikî dijminekê gelekê mezin bîtin. Ev rûke tu çend dibînî zarûreta Yeketî Niştîmanî Kurdistan li Herêma Kurdistanê çenda zarûre Yeketî Niştîman hebît û hebûneka pêz û karîger hebîtin? Diyar e diyar bî van hilbijartinê borî de hêzbîna Yekêtî Nîştimanî Kurdistan hêzbîna û pêşveçûna demokrasiyetê ye. Hêzbîna Yekêtî Nîştimanî Kurdistan hêzbîna pêşveçûna rewşa meselen her çar parçê Kurdistanê ye. Lema van hilbijartinê çûy de ji xelkê piştevaniya Yekêtiyê kir û xelkê xwe Yekêtî bi xwedanê xwe dizanî taybetî nav çilka qetiyayî. Û lema min yanî di vê helkeftê de jî min çend pêşniyarê teyîn bo Yekêtî Nîştimanî Kurdistan bo rojê dahatî. بشێت کیتت بەرنامەی خۆ دە و جێبەجێ بکەتن. بەلێ زۆر زۆر بەلێ کاک دلدار بەلێ من پێشنیارم ئەوە بۆ بزا بۆ یەکێتی نیشتمانی کوردستان بزا کە جدی بگێت بۆ زڤراندنا ناوچە ڤەقەتای چونکی خەلکی ناوچە ڤەقەتای ئەڤروگە یەکێتی نیشتمانی کوردستان بە خودانێ خوە دزانت لەمات هەلبژاردن بوی دا باریاکا باریا خوە هەمیا ئەنی باریا خوە جدی دانی یەکێتی نیشتمانی کوردستان لەوە خودانێ خوە زانت کو دێ چێتن ڕۆژت بێ دە خزمەتا وانا کردن. بەلێ. هەروسا یەکێتی نیشتمانی کوردستان کار بکێت و ڕێ خوەش بکێت بۆ بەستنا کۆنگرەی نەتەوەیی چونکە بەستنا کۆنگرەی ئەڤرۆکێدا زۆرا گرنگە. ئەڤرۆ دیارە دنیا و تایبەتی ڕۆژهەڵاتا ناوەڕاست گۆڕین مەزن ژێت خوا ڤەدبینن. دەرفەتێکا مێژوویە بۆ مە وەکو ملەتی کورد پیدیڤیە ئەم ژ دەستێ خوا نەدەن. و دیارە دروشمت یەکێتی نیشتمانی کوردستان دە ژ ئیچ شوان دروشما بی ئەوە کو کارکردن یان ژ ڕێخوەشکردن بۆ بەستنا کۆنگرەی بی. هیڤیا مە ئەوە یەکێتی کارێکی جدی بکێتن بشێت ڤی کۆنگرەی ببەسترێت. زۆر زۆر سوپاس بۆ تە کاک دلدار. تو دگەل مە بووی برادەرت سەر هێلێنەت برادەر گەلەکی سەر هێلێنە و ڤێگاڤێ مژیلە زۆر زۆر سوپاس بۆ تە کاک نیوار ئێوار باش نۆر بەلێ لێبورینت خوازم ئەلۆ سەر سەرێ من. ئەڤ دەمێوە باش ئێوار باشتر باش. سەر سەرێ من کاک نۆر سەر چاڤت من. ئەز وەکو لانگەرەکی پارتی دیموکراتی کوردستان ئەز پیروز بایی لە یەکێتیا نیشتمانی کوردستان گوێ هەمی لانگەر یەکێتی نیشتمانی کوردستان و کادر و تایبەت سەروک مام جەلال دکەم. زۆر زۆر سوپاس بوتە کاک نور مەمنونیت تەینە کاک نور تو ڕۆلێ یەکەتیا نیشتیمانیا کوردستانی چاوات بینی ئەڤروکە؟ ڕاستی ڤا سونا ساڵ زوو یەکێتی نیشتمانی کوردستان ڕۆلێکی باش کوردستانی گێرا و تایبەتی ڤان هەلبژارتنی چووی ڕۆلێکی زێدە زێدە باش بخوای گرتە و خەلیشی بخوای گرتنە ڕاستی پیروزبایی هەمی هەمی یەکێتی کەم تایبەتی دەڤەرا بادینان تایبەت کەناڵی بادینان و پێش ئەرۆسا. زۆر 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 سوپاس بوتە کاک نۆر تو سێمیلت گەلمە بوی پێش هەمی برادەرێن یەکێتی نیشتمانی کوردستان و سوپاسەک یاکا مەزن بوتە کاک نۆر زەهرا خان ئێوار باش. بەلێ وە دیارە پەیوەندیە زەهرایێ نەماد گەلمە بەلێ برادەران پەیوەندیگیری تایبەت کاک دلداری بەحسی وێ چەندیت کەت کۆی کە نیشتیمانی کوردستان کار بکەتن بۆ دەڤەرین ڤەقەتیایی یاش من و چ بۆ ڤا دەڤەرا بێتە کرن بەلکو کێمە و باوەرێ مە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان ڕۆلەکی گەلەکی مەزن ژی بینیە دوێ چەندێدا لێ هەر چ بێتە کرن هەر کێمە سەبارەت بەستنا کۆنگرەی ژی وەکو برادەری گوتی زۆر بزەڕۆری تێتە دیتن نەت ناڤێ نەت تزرا تنێ یەکێتی خوازەدا بەلکو ئەڤروکە خەلکێک هەمی چاڤەڕێیە کو یەکێتیا نیشتیمانیا کوردستانێ کۆنگرێ خۆ بگێڕیتن بۆ وێیەکێ دەستەیەکانی و هندەک سەروچاڤ هندیێ نویتر بێنە دانان و پتر یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بکەڤیتە ئەت پێشڤەچوونێدا. کاک ئیبراهیم ئێڤار باش. ئەلو توانی. سەر سەرێ من. دەم باش. باشتر سەرچاوت من کاک ئیبراهیم. پرسیارێ. بەلی فەرموو. ئەلو. ئەم نزام پەیوەندیە کاک ئیبراهیمی نەما ئەم دچینە ناو بڕەکێ و دیڤەگەڕینەڤە ستۆدیۆێ گەل مەبن بینەران. بەلێ بینەرە هێژا خۆشتیڤی دوبارە ڤەگەڕێنەڤە ستودیۆی بۆ یەکێ بەردەوامیێ بدەینە بەرنامەی هیڤیا من ئەوە هەر کەسێکی پەیوەندی بمەت کەت و دەما پەیوەندیا وی نەمینیتن پەر ئەگەرەکی هیڤیت کەم کو دوبارە پەیوەندی بمە بکەنەڤە بۆ وەیەکی هەر سەرنج و تێبینیە کە هەبیتن سەر دامەزراندنا یەکێتی نیشتمانی کوردستان و دەستخۆشیەک ژی هەبیتن هەمان دەمدا بگەهیننە هەڤاڵ و دۆست و برادەران کاک ئازاد ئێڤار باش. هەردەمەتە باش کاک بلبل. سەر سەرێ من زۆر زۆر سوپاس. زۆر سوپاس. Kak Bilbil bi vê helkeftê li bajêrê Helmet û Qurbanî pîrozbarî ya damezrandina Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê dikim. Zor zor spas. Hêvîdar im ku behsa girêdana kongreyê dête kirin nav vê partiya şoreşgêr de ku ez hilbijardine ez hilbijardine wê çendê selmand ku Yekîtiya Niştimanî ya Kurdistanê jêderê pêzbûna wî ya xwe Hevokîya wî xelk e. Her demekî pişta xwe bidete xelkê ez nabînim ku yeketî ew hizbe jî bidin yaxud kadirê tosa bin li sira wê çendê bikin ku pişta xwe dûr bixin ji xelkê. Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê li dîrok ve heta niha selmandiye wekî min niha amaje pê kir ku jêderê pêzbûna wî yaxud jêderê lawazbûna wî gel e. Ji ber hindê ew alî çi li ser astê derve nav xwe xewn di wê çendê dibînin ku yeketî ji nav biçitin ew e ku hemîn cara behs kiriye û heval Mam Celal jî gotiye ku qendîl di bin da bê têketiya nîştîmaniya Kurdistanê di bin de nayê. Bi rastî li demê hilbijartinê jî min bi wextêka kandîd bû min cehbêkê kir ku tekîd ev hilbijartinê Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê di mufaceekê mezin encam didin. Çikî me zanî çi çi çawa bêjî rêkek hebû ku vê vê hizba giring li ser astê meydana siyasî ya Herêma Kurdistanê bête dûrxistin. Berê ew bû ku gel bersiva wê çendê da ku Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê xawin xudan e, xudanê wî jî xelk e. Hêvîdar im Kongreya Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê hizra wê çendê biketin di vê kongreyê de ku ewliyet bide deverê Badînan. Rast e du kandîd çûn, girîng e civaka parêzgehan Mafên hevwelatiyan jî hebûna du hebûna du endamin tam civata parêzgeha Duhokê gelekî zirûr e ku rolê eger bêjîn nav deselatê jî da beşdar nebit rolê reqabetiya xwe sansurî li ser deselata îdariya xwe mehelî li parêzgeha Duhokê bibînîtin û hêvîdar in jî ji ku ew kandîdê berêz serkeftiye Muhsin Osman ku serketiye bo Parlemana Iraqê girîngî bide bi deverên veqetiya li Herêma Kurdistanê ku xwe ji mada 140 dibînitin. Çunkî niha şerê here mezin li Bexda ye. Şerê bûdceyê, şerê pirsa pêşmergeyê, şerê proje qanûna neft û gazê. Em dibînin ku bi dax ve jî bi xiyaba Mam Celal jî da û xelkê Herêma Kurdistanê jî di vê hilbijartinê de şahidî li ser hindê da ku nebûna yaxud xiyaba qiyadiya Yeketî li Bexda de çi gef li ser mafên destûrî yên Herêma Kurdistanê hene û çi gef jî li ser astê nêvdewletî hene. Hêvîdarên Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê çend gencekên dîn serkirdayetî li devera Badînan amade biketin ku xwe ji nav ruhê Yeketî û xwe ji dengê nerazîbû ya xwe ji xem kêm kêmasiyên xelkî bilind biket li devera Badînan. Ez tekîd im eger Yeketiya Nîştimanî ya Kurdistanê we biket nek du kursî tekîd hilbijardina bihê jî de heş noke ya xwe ji niha pê ve lazim e kar li ser hindê bikin ku devera Badînan min hilbijardinan jî propagandê hilbijardinan jî behs kir ew ê Nîştimanî ya Kurdistanê li devera Badînan Lawaz e ne ne wisa ye belkî rewşa siyasî wisa xastiye bes tekîd tekîd bi hesa bijartina bihêt ne tu kursî tekîd ber mufaceheka dijî dipeve. Belê kak Azad te behsê em bêjîn hilbijartina û çûna kandîda kir bo Bexda rolê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê em bêjîn du xûlêt borî da yên rêvebirina hikûmeta Bexdaya Federal çend rolekê giring bûye, çend rolekê karîger bûye. Şiya bû xelkekî çi biketin ku evrûke wekû balge destî dabîtin lewma xelk evrûke vî şêwey dengê xwe bidete Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê. Belê, Kak Bilbil, serkeftina Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bi destxistina şeş kursiyên Parlemana Iraqê li Kerkûkê bersiv bû bo tevaya alî bi taybet jî da ku berêz Doktor Necmidîn bersiva hemî aliyan da çê ew ê dijatî dikirin û çi bigire aliyên erebî û turkmanî jî be em bi wî berezî jî dan. Her li demê propagandên û hilbijartinan jî min behsa wî êkê kir ku Duhok pêdivî bi Doktor Necmidînek hatiye. Bi dax ve eger Yeketiya Nîştîmaniya Kurdistanê stratîjeka bêhtir ve çûba bi xwe dariştiba ez tekîd im ev hilbijartina bê di wê stratîjiyê heke danan belê deverên Deverên veqetiyayî mîna Kerkûkê pêdiviyê êk ji wan stratîja bit ku niha. Mezintirîn gef li ser Herêma Kurdistanê eger hat û çi konfederalî rabigihînit yaxud dewleta serbexweyî eve bê vegerana deverên veqetiyayî ez bêjim Herêma Kurdistanê ji aliyê jeopolotîkî ve yaxud bêjîn coxrafiya siyasî ve wekî çawa bêjî nexfakê here mezin dê bitin çunkî Mam Celal herî wextî jî de li Bexda bû projeqanûnek dabû Parlemana Iraqê ku sinûr bo parêzgehên Iraqê bête diyarîkirin bes bi dax ve hemî gava ez dibêjim ku ew kutle bi nav dewletê qanûn li Bexda heta bêjî heta dişêt şiyanên xwe ew mafên distûrî ew deqên distûrî ku taybet e bi Herêma Kurdistanê ve binpê dike. Em berî niha jî min amaje pê kiribû lazim e Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê bi taybet jî ku li hilbijartin Parlemana Iraqê ez şêm bêjim serkeftineke hera mezin ser bi dest xistiye, lazim e stratîjeke here bi hêz ve her li propageyên demeyên hilbijartinan amaje bi yekê kir ku yan konfederaliyet yan cibicikirina destûrê. Ez nabînim ev kutle ku bi nav dewletê qanûn e eger hat û Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û bi taybet jî ve aliyên siyasî yên din jî bi hestekê neteweyî neçine Bexda, ez dibînim dîrok di xwe dubare ke dijmin şîreta min bo serkirdeya Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê ho ye ku hizir bikin qonaxa nebûna yan xiyaba Mam Celal li Bexda dê gelek girantir bitin wekî çûna kadirekî girtî û Bila demê hevalatiyên dî jî negirim û zor spas bo Zor zor spas bo te kak Azad tu li Silêmaniyê digel me boy peyvên te hemî nexşên berî bûn zor zor spas bo te kak Zikrî êvar baş. Êvar baş kekê Bilbil. Ser serê min ser çavên min zor zor spas bo te. Çawanî baş î? Gelekî baş im guh li dengê hewe hemiya bim baştir im. Xizmetkarê we me. Bi navê Komîta 18 ya Rêxistina Dînartê ciwantirîn pîrozbahiya Salvegera 39 saliya damezrandina Êgetî Niştîmanî Kurdistan tevaya gelê Kurd pîroz dikeyn taybetî Badînana Xuragir. Belê. Kak Zikrî. Belê. Belê. Rolê êketî em bêjîn di nav xwe û derveyê Kurdistanê de tu bi çend giring dibînî ev rûke? Êketiyê çend şiyaye xwe wekû hizbeka karîger Li va herdukan de bibînî çi li Herêma Kurdistanê yan Iraqa Fîdral yan em bêjîn sertaserî cîhanê. Belê wellahî kekê Bilbil ev heqet rolê Yeketiya Niştîman ya Kurdistanê rolekî gelekî mezin e wekû hêzeka karîger Yeketiya Niştîmanî Kurdistan dewrekî gelekî mezinê hey nimûneş diyar bî wekû navçê davirî ku ew rûke Yeketiya Niştîmanî Kurdistan selmand ku ew navçê davirî li Herêma Kurdistanê ku navçê Kurdistanî ne li ber hindê dengê xwe da Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Ku Yeketiya Niştîmanî Kurdistan rolê gelekî mezinê hebî di Iraqa fitral de. Bo xelkî diyar bî ku rolê berêz Mam Celal e, rolekî gelekî mezin bî li Iraqa fitral. Heqet bo vê xelkî diyar bo vê xelkî diyar kir ku rolê Mam Celal e gelek e li ber hindê xelkî dengê xwe da Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Heqet Li ber hindê ev xelkê navçê dabirî qenaeta bi Yeketî Niştîmanî Kurdistan hebî ku dengê xwe bide tê. Çimkî Yeketî Niştîmanî Kurdistan wekî hizbeka netewî ev rûya kar diket bo navçê dabirî bo çar parçêt Kurdistanê nimûne şekeremberê xwe bikeynê bo Kurdêt ev ê bêjîn Rojava yan Kurdêt Kurdistana Tirkiya bi şiklekê bi şiklekê elenî ya dîfaê Kurdêt her çar parçe diket bi xelkî ya selmandî ku Yeketî Niştîmanî Kurdistan êketiya gelê Kurd e êketiya çar parçêt Kurdistanê ye li ber hindê xelkê dengê xwe de tê Yeketî Niştîmanî Kurdistan êketî ne bi tenê bo Yeketî Niştîmanî Kurdistan zirûr e yan ba kadir û Dost û endamê Têkevî Niştîmanî Kurdistan zirûr e. Êketî bo gelê Kurd zirûr e. Evro gelê Kurd çar parçeyên Kurdistanê pêwîstiya Têkevî Niştîmanî Kurdistan heye. Zor zor sopas bo te te peywendî digel me de kirî. Bira Delîfe bo biraderên dijî hebî ser hêla peywendiyê ne. Barîn xan êvar baş. Êvar baş tu ser serê min. Êvara te jî baş. Zor zor sopas bo te Barîn xan. Belê. Bi helkefta 39 saliya damezrandina Yekîtiya û 38 saliya şoreşa nû ya gelê Kurd, ez germtirîn pîrozbahî xwe pêşkêş hemî layengirên Yekîtiya. Niştimanê Kurdistan dikim û hêviya serkeftinê bo dixwazim. Înşallah 38 salê derbas bû bi xêr û xweşî û salên bê tenê xweşî bin li ser Êketî û Niştimanê Kurdistan û hemî miletê. Zor zor spas bo te Barîn xan tu li Duhokê digel me bûy. Diyar e peywendiyên biradera bermişene lewa hindek bira vêga vê jora kontrolî dibêjin hind nehêle birader ewî dî bin çimku da delîve bo gel biradere hebîtin. Belê Kamêran digel me. Kamêran êvar baş. Elo. Êvar baş. Elo. Elo belê digel te îne kak Êvara baş seyda çonî başî. Serçavên min başî. سەرەتا بە بۆنەی دامەزراندنی بە بۆنەی دامەزراندنی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان ئەو حزبەی کە لە نائومێدی هاتە کایەوە کە ئەو حزبەی بۆ ئەوە هاتە کایەوە کە خەڵک لە ڕوو کاک کامیران یەک دەقە گەر بتوانی تەلەفزیۆنەکە تۆزێ کسکەیەوە. بەڵێ. بەڵێ فەرموو لێ بوردە. بەڵێ تەواو. بەڕاستی ئەمڕۆ ساڵێکی گرنگ و حزبێکی مێژووی یەکێک لەو حزبانەی کەوا توانی لە ڕۆڵێکی بەرچاو و بێنەوە و بێتە حزبێکی دایک و وا خودان بیر و بۆچوونی جیاواز و بووە و توانیوێتی ئەو حزبەی کە خەڵکی کوردستان لە نائومێدی حزبێک کاتەکە و حزبەی کە هەموومان شانازی پێوە دەکەین کە لە هەر شوێنێک بێ دیموکراسی لەوەیە لە هەر جێگایەک بێ یەکێتی نیشتیمانی کوردستان ئازادی ئەوپەڕی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان داینەمۆی گۆڕانکاری و بیر و هیز و فکر و ئایدۆلۆژیا و عەقڵیەتێکی نوێیە کە بۆ شۆڕشی نوێی گەلەکەمان پێویستە کە لە وەسەرخانێکی نوێ و سەلماندی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بەبێ یەکێتی نیشتیمانی هیچ فەرامۆشکردنی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان لە هەر شوێنێک لە هەر جێگایەک بەڕاستی ئەمە زەربەدانە لە نەتەوە قەومیەتی کوردی و من بەڕاستی یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بە هێزێکی کاریگەر دەزانم و بەڕاستی هیوادارم یەکێتی نیشتیمانی کوردستان لەم کۆنگرەی ئەمجارە کۆنگرەیەکی نەوعی بکات بتوانێت سەر کۆمەڵێک کادیری بەرز و کۆمەڵێک کادری ڕێک و پێک بێنێتە کایەوە و بەڕاستی بتوانێت لە سەرجەم ناوچەکان ئەو گەنجانی لێهاتووی بە شێوەی کەفائەت و بە شێوەی ڕێک و پێک بتوانێت بێنێتە جێگاکان و هیوادارم یەکێتی نیشتیمانی کوردستان حزبێک بێ وەکو ئێستاکە حزبێک بێ حزبێکی حزبەکانی تر حزبێکی لۆکاڵی نەبێت تەنها لە شوێنێک بێ. یەکێتی نیشتیمانی کوردستان لە سەرجەم ئەو شوێنانەی کە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان پەنجەی زەزەی پێ دیارە هەروا بێ هەروا بەردەوام بێتن و داواکاریشم لە کەناڵەکەتان هەیە کەناڵی بادینان سات هیوادارم کەناڵەکەتان لە شێوەی لۆکاڵی نەمێنێتەوە تەنها لە دەڤەری بادینان بمێنێتەوە چونکە ئێوە خودان جەماوەرێکی تایبەتن لە شاری هەولێر خەڵکێکی زۆر متابعەتان دەکەن و دەستخۆشیتان لێ دەکەم ماوەیەکە سەیر دەکەم لە بەرنامەتان هەیە بەڵام دیارە خۆتان بیر و بۆچوونەکانتان ڕاگانتان بەڕاستی جێگای دەستخۆشین جێگای ڕێزن و هیوادارم یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بەڕاستی ئەو گلەیەم هەیە لە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان کە لە شاری هەولێر کەناڵێکی ئاسمانیمان نییە نازانم لە مەکتەبی ڕاگەیاندن هۆکارەکەی بۆ چ گەڕێتەوە هیوادارم بەڵام دەستخۆشی لە ئێوە دەکەم کە توانیوتانە لە شاری هەولێر بوونتان بسەلمێنن دەستخۆشی لەو برا بەڕێزەش دەکەم کەوا بەرنامەی وا دەستخۆشی لە توش دەکەم کاک بلبل کە ڕۆڵێکی بەرچاوت بووە بۆ ئومێدەوارم یەکێتی نیشتیمانی کوردستان وەکو جەنابی مام جەلال کە دەفەرمێ خوێنی تازە بەبەر گەنجەکان بکا و من دووباڵە دێنێمەوە یەکێتی نیشتیمانی کوردستان سەفین لە بن بێ یەکێتی لە بن نایە و ئێمەی هەولێری ئێوە بوونی ئێوە ئێوەی بادینیان لە بادینان شۆڕشێکی نوێیە لە وەسەرخانێکی و لە شوێنێکی داخراو جێگای شانازین بۆ هەموو کوردێک بۆ هەموو کەسێک بۆ هەموو سەرکردەیەک ئەو سەرکردانەی کە لە بادینان هەڵقوڵاون جێگای ڕێزن جێگای تەقدیرن شەهیدەکان حەقە ڕێزیان وەکو جەلالی مام جەلال دەفەرمێت ئێمە بە شانازیەوە دەچینە سەر گۆری شەهیدەکانمان بە شانازیەوە سەرمان بەرزە لەبەرئەوەی پەرێزمان پاکە جێگامان پاکە ڕابردوومان پاکە ئەزەتمان پاکە ئێمە سەلماندمان بەڕاستی مەسڵەحەتی کوردستان بەڕاستی ئەو خەڵکەی کە مەسڵەحەت لە کوێ بێ ئێمە لەوێین کۆمەڵێک شتمان تەعامول کرد بەس لەگەڵ خەڵکی کوردستان هیوادارم سەرجەم کیانە سیاسیەکان ئەمەیان لەبەرچاو بێت و بەرچاوی خۆیانەوە سەری ڕابردوو یەکێتی نیشتیمانی کە خۆی کردە قوربانی سیاسی کوردستان کە چۆن ئەم دەنگان دەنگیان پێدا هەرواش بەردەوام بن هەرواش دەستان خۆش بی بۆ کەناڵی بادینان هیوای زۆر سەرکەوتن زۆر بۆ سوپاس بۆ تە کاک بەرنامەکەتان. کامیران ئەز نزام دێ چاوا بەرسڤا پەیڤێن تە ێن گەلەک بها دەم چاوا دێ شێن بێژمە تە. Peywendiyeka dî ya hey zor zor spas bo te kak Kamîran. Kak Samir digel me êvara te baş kak Samir. Êvara baştir, êvareyî Badînan, êvareyê Badînan جوانترین êvareye ئەمڕۆکە دەتوانین بڵێین بەرنامەکەتان بەرنامەی ێوارەی بادینانە و ئەمڕۆکەش ئێوارەیەکی پیرۆزە، ئێوارەی دامەزراندنی یادی یەکێتی نیشتمانی کوردستانە، لەبەر ئەوەی یەکێتی نیشتمانی کوردستان لەو سات و کاتە دامەزرا کە سەدامی لەناوچووی فاشست بڕیاری لەناوچووی کوردی دا گوتی ئیتر تەواو لەمڕۆکە کورد کوردستان و کوردایەتی نەما، جەنابی گەورە جەنابی مامان مامی هەموو کوردان. بڕیاری دامەزراندنی لەگەڵ کۆمەلێک هەڤالدا یادی بەخێر بیتن مامی گەورەمان کە لەو نزیکانە بۆمان دەگەڕێتەوە و دووبارە ئاوەدانی بۆ کوردستانی گەورەمان دەگەڕێتەوە. ئەوە یەک. من ناموێتن بۆ خەباتی یەکێتی نیشتمانی کوردستان بگەڕێمەوە کە چی کرد بۆ دامەزرا کە تەنها یەکێتی بوو کاری کرد. بەڵام من وەکو گەنجێک ئەو کات و ساتە بۆ گەنجانی بادینان دەلێم یەکێتی نیشتیمانی کوردستان بۆ ئەوە دامەزرا یەک یەک لەبەر ئەوەی دیفاع لە کوردس لە کوردانی ڕۆژئاوای دەکرد دوو لەبەر ئەوەی سەرۆک ئاپۆی بە تیرۆرست نەزانی سێ لەبەر ئەوەی خەندەقی لە نێوان کەرکوک و هەولێر دانەنا یەکێتی نیشتمانی کوردستان من وەکو گەنجێک پەیوەندیم بە یەکێتی نیشتمانی کوردستان کردیە لەبەر ئەوەی ئازادی لێیە دیموکراسی تێیە حزبێکە فرە بیروڕایە، من وەکو گەنجێک، وەکو دلسۆزێک ئێستا بەبێ هیچ زەختێک پەیوەندیم بە یەکێتی کرد بۆ ئەوەی بەرنامە، ئایدیۆلۆژیای یەکێتیم زانی و خویندمەوە و وەلم گرت، بۆیە ئێمە وەکو گەنجانی قەزای بەردەڕەش ئەو یادە گەورەیە پیرۆز بیت ناگلیم لە ئەندام و لایەنگرانی یەکێتی نیشتمانی کوردستان لەبەر ئەوەی دەیم لە هەموو کوردان چونکە یەکێتی هەموو کوردان هی یەکێتی نیشتمانی کوردستان نیە. لەبەر ئەوەی یەکێتی تەنها ئی خۆی نەبوو داوا دەکاتن دیفاع دەکات مافی تاک تاکی گەلی کورد ئەگەر لە چ حزبێکی لایەنی سیاسی بیتن شەڕ دەکاتن ئەوە عادل موراد دوێنێ پێرە بوو دەچوو ڕجای لە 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 نیزامی عێراق دەکرد کە موچەی فەرمانبەر و فەقیر و هەژار بداتن نەک ئێمە دەمان گۆتن کە نەفت و شتی ئەوامان بۆ بکەن و مامەلەمان لەسەر بیری نەوت و شتی وا بیتن. دامەزراندنی یەکێتی بۆ ئایندەی کوردە. من لە زۆر جار دەلێم ئەی گەلی کورد دەنگ بە یەکێتی بدەن دەنگدانە بە کوردایەتی تەنها یەکێتی نیشتمانی کوردستانە ترازە و و قەلای کوردایەتی بەرز دەکاتەوە. من دەڵێم مێژووی یەکێتی پڕ سەروەریە، مێژووی یەکێتی یەکێتی شەهیدانە، یەکێتی بە سەتان شەهیدی سەرکردەی هەیە، یەکێتی ڕووبارە خوێنی ڕێژتیە، بۆیە یەکێتی نیشتمانی کوردستان کەواتە یەکسان دەکات کوردایەتی، تەنها پارتێکی سیاسیە بیتن لە کوردستان دیفاع لە کوردایەتی بکاتن یەکێتیە و ئەوەش مێژوو و ئێستا و ئایەندە دادەنێت. زۆر زۆر سوپاس بو تە کاک سامر باتنێ ئەز دێ بیژم هندی ئێکەتی خودانێ کەسانێن وەکی ڤان گەنجێن خوین گەرم بیت هندی ئێکەتی خودانێ کەسانێن وەکی ڤان گەنجا بیت ئەوێ پەیوەندی بمەکری ئەوێن هزرێن نوی هزرێن ئازادی کرنێ بیتن ئێکەتی هەردەم دێت گەش بینێ دا بیتن و ئێکەتی ال سەر ملێن هەوە دێ هێتە ئاڤا کرن و دێ هێتە بڕێڤە برن ئێکەتی ال بەر هەوە هەیە و دێ ال بەر هەوە هەبیتن ژی. چ پەیڤ دەربڕینێ ئش ڕوو لە یەکەتیا نیشتیمانیا کوردستانێ ناکەن، لەوما ئەز دێ بێژم ئەز چەند بێژم ئەز نەشێم ئێکش سەدێ یان هەر چ نەبیتن تشتەک ژی ئش سەدێ ئەز نەشێم دەربڕینێ لێ بکەم، لەوما ئەڤ خەباتە وسایا بەردەوامە و کەسانێن وەکی هەوە هەنە کو ئەڤروکە ڤێ خوین گەرمیێ ڤێ پڕی دلیێ ئازادیێ پەیوەندیێ بمە دکەن و هزر و بیرێن خو دەردبڕن. باوەرێ مە پەیوەندیەکە بەلێ دچینە ناڤ برێ ئوو دێ ڤەگەرێنەڤە ئدگەل مە بن. نەتەوایەتی هەر میللەتێکی بندەست و وڵات داگیرکراو و بێبەشکراو لە مافەکانی نەتەوایەتی و دیموکراتی خۆی، تەنها و تەنها بە مافی چارەنووس چارە دەکرێت. Belê bînerê hêja vegerene ve stûdyoyê bo yekê timametiyê bideyne bernameyê me û peywendiyên heweyên hêja û xoştivî wergirîn. Zanim kak Şivan. Alo kak Bilbil ev demê te baş. Baştir ser serê min ser çavê min. Yekî şeş te û tevaya kadir û lehengerên Yeketî Niştimanî Kurdistan pîroz bit. Zor zor supas li te jî pîroz bît kak Şivanê berêz. Gelek spas kak Bilbil dilê me yê xweş e ku hilbijartinên serkeftina mezin ya Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê û her wisa derketina Serok Mam Celal ku diplomatiyeka baş û ev rike jî damezrandina yekî şeşe ku Dijîn rojên sext de yeketî hate damezrandin. Her cihekê yeketî lê bit azadiya berqerar li wê deverê heye. Dest xweş bi wan kesa ez destê wan kesa maç dikem ku roja Yeketî Niştîmanî Kurdistan damezrandî û heta nûke jî li ser xebata kurdîniyê berdewan berdewam in. Dest xweş bo te û bo vî bernameyê. Zor zor spas bo te kak Warman. Belê bînerên hêja xweştivî diyar e xebata Yeketî Niştîmanî Kurdistan nahête em bêjîn nivêsan yan behskirin yan gotin yan li ser em bêjîn gengeşekirin mawê demjimêrekê de yan çend xolekeka kêmtir. Yeketî Niştîmanî Kurdistan hind xebat kiriye ku berperên dîrokê evroke hemî pê bêne xemlandin jî heger kêm e, berperên jiyana mirova hemî pê bêne xemlandin jî kêm e. Û evroke hemî kesek jî şahidên wê çendê ne ku rolê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan her li damezrandinê û heta aha vê xoleka vê gavê jî ka çawa bûe çi li Herêma Kurdistanê yan jî derve ku taybet li van çend sala ku li ser astê var her çar em bêjîn parçîn dî yên Kurdistanê rolê Yeketiya Nîştîmanî ya Kurdistanê. Xurtkirina her çar parçên diyên Kurdistanê ku ew jî mafê xwe yê azadane rabin bi wê yekê ew jî wekî Herêma Kurdistanê bibine xwedan dîrok û xwedan perleman û xwedan hemî tiştekê dî yê jiyanê. Lewma Êketî Nîştîmanî Kurdistan her dem qonaxên xebatê dabûye û her dem hizira wê çendê kiriye ku ne min tiştek kir û vêtin ez tenê evrûkeyê pê keyfxweş bim belkû çend ez bikem herkê me, çend ez bikem xelkê min û miletê min û êketiya min pêdivî pitir û pitir û pitir û heta dîmahêkê heye. Bawerê me her kesekê bîneriya me kirbîtin evrûke hêviya wê çendê bo Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê xastiye ku roj bo rojê berev pêş ve biçîtin. Lewma ez dê vêrî bêjim bi navê hemî êketîxwaza pîrozbahî li hemî êketîxwaza bi navê her kesekê dilsozê miletê Kurd pîrozbahî li Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê pîrozbahî li wan kesa ewên ku giyanê xwe kiriye qurban bo rojeka wekî evrûke ewên ku mal û eyalê xwe hêlay û berev jiyana nemanê ve çûy bo hebûna Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê. Bînerên hêja vêrê dê xeleka evrûke ya bernamê hewayê rojane êvara Badînan bi dî mahê kêtin. Hêviya min ew e em şiya bîn pîçek xizmeta hewayên hêja û berêz bikeyn, pîçek xizmeta Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê bikeyn. Heta em û hîn û xelekeka dî û babetekê dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin, êvara we bimînît baş.